Êk ji balaxanên Duhokê agir ber bûye qatê exîrê yê avahî ku li gorey zanyariyên destpêkê ew cihê hatiye sotan agir ber bûye. Kel û pelên zêde yê li wê rê bûn agir vê keftiye. Bûyer bi xwe li qatê 34ê li belekûna serî çêbûye. Ew tiştê ku hatiye sotin jî kel û pelên zêde bûne, kursî ku mêze û ev tiştên ku zêde bûne li wê rê agir wê keftiye. Rêveberiya Bergiyê Şaristanê jî dibêjin eger herê zor heye ku bi rêja an egerê şortê karebê ev rûdane çêbûye. Niha jî tîmên polîsa li vê rê ne, vekolîna vê bûyerê dikin, dîvçûnê dikin ka Nava avayî de çi kes tûşî bêhntangî nebe ziyan kesê negeştiye. Ji ber ku avayî demeke hatiye radestkirin, beşekî ji wan hatiye îstîlamkirin ji layê welatiyan ve li gorey zanyariyan hindek kes jî tê de akincî ne lê diristayî hişta nehatiye zanîn. Ev hindek zanyarî bûn li derbarê vê rûdanê.